ریوبریا شینوارên dihûkê mezintirîn vedîtina şînwarî li Kurdistanê û Iraqê ragihand. Kongirekê rojnamevanî dal mûzexana dihûk ya niştîmanî rêveberê şînwarên dihûkê mezintirîn vedîtina şînwarî ragihand. Vedîtin pitir 100 tabletên bi zimarî xwe vedgirêt û ev tablete vedgeriyene Çîna şînwarîya Aşûriya Navarast, gotina gozkekî de hatbûne veşartin. Ev vedîtine encamê karê tîmeka hevpişk ya Kurdî Almanî bû ku bi mawê 3 salan li girê Basidkê kar diket. Dîtina pitir ji 100 tabletên mismarî parêzgeha dihûkê Herêma Kurdistanê. Serê 3 salane tîmê hevpişk yê vekulînê şînwarî Kurdî Almanî rêveberiya Dr. Hesen Ahmed Qasim rêveberê şînwarê dihûkê û Dr. Peter Flitzner ji zankoa tûpînginiya Almanî karê vekulînê şînwarî li girê Basidkê dikin bi rezamendiya Wizareta Şarewanî û Geşt û Guzar û piştevaniya parêzgeha dihûkê. Li payîza sala 2017 pitir ji 100 tabletên pismarî ji layê vî tîmî ve hatîne dîtin bi rêka vekulînên şînwarî li girê Basidkê nûket parastîna li mûzexana dihûkê ya niştîmanî. Ev destkefte tê de hejmartin ji mezintirîn dîtinên şînwarî di mawê 5 salên bûrî da li seranserê Rojhilatê Navarast. Beletan hap tenê du ji van tableta hatine şîrû vekirin ku gelek zanyariyên dîrokiyên giring tê da diyar bûnin. û ji wan jî girê Basidkê paşmayên bajêrê Merdaban e ku bajêrekê kevne dîroka wî di zivirîta 2003 berî zayînî. Tablet li Çîna Aşûrî ya Navarast hatîne dîtin, di nav gûzkekî da hatibûne veşartin, bi destxetê bismarî hatîne nivêsan, zimanê Ekedî diyalekta Aşûrî evên hatîne wergeran. Du ji wan tableta hatîne şirûvekirin jê diyar dibît, girê Basidkê paşmayê bajêrê navdar Merdeban e. Ev nave di têkistên bismarî da hatiye li 2003 pêşzayîn. Rêveberê şînwarên dihûkê zanyariyên pitir serbajêrê Merdaban yê dîrokî dan û giringiya wî wekû mêrnişîneka serbexweş layê stratêjî ve diyar kirin. Ev jî dibîte belgeyekê pêz ser şaristaniyeta dîrokiya axa Kurdistanê. Kevintirîn bajêrê Hûrî Sûmeriye. Li sala 2005 pêşzayîn ji alê naramsinî ve hatiye dagîrkirin. Piştî Ekediya desthelata Sûmeriya li Mezopotamya ji nav birî paşî serbixwiya xwe wergirtiye ve. Li sala 1700 pêşzayîn ji alê xelkê Çiyayê Zagirûz ve hatiye wêrankirin û li sala 1205 pêşzayîn ji alê Aşûrî ve hatiye ve dagîrkirin. Merdeban mirivnişîneka giring û serbixwe ye. Ji layê stratêjî ve xaleka pêkvegirêdanê bû, di nîvbera Başûr û Bakurê Mezopotamya da rêka serekî bû. Cihê amajepêkiriniye ku girê Basidkê dikevîte komelgeha Basidkê serpinahiya Batêlê ve. Serrêka dihûk Zaxûl Rojavayê bajêrê dihûkê. Amed Birîvkanî, Kanalê Asmaniyê Peyam, Dihûk.